Belê çîroka sabrî îlîş îcame bîne serekranî wek çîrokeke serkeftinekê di nav tengasî û tinetiyê de bi derfetên xwe li Qibrîsê di şampiyoniya Gulaşê de bûye yekemîn û di lîstikên behra spê de jî madalya stendiye niha jî ji bo serpêhatiya Gulaşên Kirkpınarê ku li wê de re bêhna ber dixebite li ser vê şampiyoniyê li ser vê evkê min derheqê vêkê de niha we têrek bîne serekranî. Jiyana Sabrî İlîş wek çîrokeke serkeftinê ye. Li navçeya Doğanşehîra Malatî wek zarokê malbateke cotkar hatiye dinê. Hê jî di 10 saliya wî de spora halterê bala wî kişandiye. Az Malatya'ma, Doğanşehir'e rüdüm ben. Küçükten beri az sporla uğraşmıştım ben. Zaviye duş olma, az rüya zaviye duş olma, az şavezi çoğuti de haltere duş olma. Para türün kaha spor salonu, işlostik, işlostik koyma ne kullanmış ki, göğüs çalışmış ki, mukavir kırın mehe, halter ki, torbi yem, emonye, tecrübe o akır. halter çekir. Şavat sot davi ki dav diyor hatta sot teke düşülüm. Bu roj li bax û baxçeyê xwe bi şev jî li banê xaniyê xwe antrenman kiriye. Her û daim xwe wek şampiyonekî dîtiye û Naim Süleymanoğlu jî ji xwe re kiriye mînan. Şavat çok pir sor bu, riye pir garm bu. Aman düşürdüm. Anno düşün tav havala not garim. Tüm çok mini spore, yol parametrine o kaham spor salon beşorim. Makavan beslemiş ki yarışma dün, adıçım yarışma, mal durum dikerin. Kanarım lokante paratno, mrevan durme xadıxırın. Aman yön dikatım yarışma. Ev ji ber ku feqîr e, malzemeyên xwe yên sporê bi xwe bi destên xwe bi betonan û lastikên wesîdan çêkiriye û ji aliyê wan vexebitiye. Paratno kaham spor salonu, işlostik, işlostik koyma ne kullanmış ki göğüs çalışmış ki. Di şampiyoniya Güleşiya Kıbrıs'ı de di 65 kiloyu de bu ye şampiyon. Di şampiyoniya listikên Bahra Spî de jî ketiye rêzê û bi kupayê hatiye welê. Niha jî li Alanyayê him ji bo debara malbata xwe li otelekê dixebite, him jî ji bo Güleşên Qirkpınarê antrenmanan dike. Di hedefa wî de serpêhlewanî heye û bi xwe bawer e ku dê bibe şampiyonê Tirkiye. Hedefimi Edirne, Kırpınar, Başperi'nin buva.